خوندوانین عزیز هم خیر هاتن کانال پرتوک حزه ev demek direj bu rastiyam peşber ve ne bu ne vay disan hatın u despek afajı wedbin nav edebiyata İngilizan ne usa gotu di çuva kafa Instagram'da Pürtükek yani berhemek bir nav u denge bir rastı di cihani da hem az bu bejim be her zaman vergerevi hey u şanoy be her deli hatiye lisandın Pürtükame Romeo Juliet nivîskar William Shakespeare yek jî İngilîzî wergerî Kurdî kiriye nivîskar Kawan Nemir ji weşan navê seyhatiye çap kirin. Kawan Nemir nivîskar wek werger şaîrek me nihal Avrupayê jî û ciwan e bi rastî gelek berhemê wî disan hêla wergerê da henin û wekî din şîr mîrê wî jî henin helbestîn wê. Niha Romeo Juliet bi Kurd û Kurmancî ez bibêjim ku yani mijara wê ku de heşîye ku nexune de heşî de çiye li ser evîna Romeo Juliet'e. Çünkü hem her derî va şanoya yani tiyatro. Çünkü va Pürtükekî şanûnameyê ye yani ya tiyatroyê ye. Hem da her dibistanê de mektebî dan ku em de ya serete heyan ya dawiyê tim li ser vanê wek şanoya vanê hatiye lîstin û em dizanin ku navbera Romeo Juliet'e behsa evînê dike wek de edebiyata Kurd de mînakek bidin Mem Uzîn Ehmedê Xanî em dikarin mînakê bidin. Niha li vir va Pürtûka jî 5 beşan pêk te yani 5 perde tê da yani wek di şanoyê de tiyatroyê de perde tê bikar anîn. Li serî de niha evîna Romeo Juliet serî de Romeo ji Julietê ne ji jinekî din hez dike û dûra tere şahiyek di vê şahiyê de Julietê dibine ew Julietê evîndarê hev dibin ji hev de hez dikin. Lê mixabin di navbera malbata vanan da Capulet û Montegin di berê de xusûmetek heye yani. Navbera wan da xwînek heye û ji hev din hez nakin û hev din ji qebûl nakin. Va jî dibe astengiyek li ber li pêşiya Romeo Julietê û Romeo Juliet dawiyê de dawî em neyên dawî hema Romeo Juliet navbera xwe de ew dikin nikahek çêdikin yani mara xwe dibirin lê bê ku haya malbata vanan jê tune û dawiya dixwazin birevin planek ji xwe re çêdikin dawiya vê planê mixabin Romeo tê kuştin û Juliet ji vayên dibûne xwe de kujê û malbatê vanan tên ser cenazê wexta ku dibînin zarokê wan hatine kuştin ji ber ku evîna xwe yanê ji hev hezkirine û negêşine hev tên kuştin li vir malbatê wan di navbera hev de di dawiyê de aştiyekî dikin sulhê dikin navbera xwe de û dibêjin ew xusûmeta ku di navbera me de êdî rabûye yanê. Niha bi rastî berhemek pir hêja ye çimkî bandora wî hema li her dere dünyayê heye yani ew qas ku tesîr li ser dünyayê ser milletan kiriye ku çimkî milletê İngiliz jî bi rastî wek bi dewleta xwe li hemû cîhanê wan jî tesîrek mezin kiriye û ji wê bingehê Pürtükek ew qas mezin derî ketiye. Em li vir dikarin wek bi Mem Uzînê re hinekî qiyas bikin ne ku em qiyas bikin wek çend peyvan jî ser wê bibêjin behsa wî bikin Mem Uzîn Ehmedê Xanî jî di navbera evîna Mem Uzîn da behs dike lê Hejar Mukriyanî jî dibe rahme xwe dê ser be ew jî nivîskarek me hêja qedir bilind ew jî wek bi kurtasiyê dixwazim gotinê wî bibêjim dibêje ku yani ne ku Mem Uzîn nekê mî Romeo Juliet'a William Shakespeare li nezera min da dibêje ji wî zêdetir e çimkî dibe Romeo Juliet'a William Shakespeare'da tenê behsa evînê heye yani evîna Romeo Juliet lê di Mem Uzînê de xeynî evînê eşkbaziyê tiştê dinan herin wek mînak em bibêjin ya sereke ku Ehmedê Xanî yani ji vir 400 sal pêş de banga dewletbûnê dike ji bo Kurdan ku va helê ku tê daye me ew mesaja ku 400 sal pêş de yani daye me hîn mixabin ew negirtiye ji ber wê ye ku em hîn êşan dikişinin tiştan dikişinin lê dibe em bi xwendinê bikaribin milletên dünyayê jî nas bikin edebiyata wan nas bikin û em jî li gor wê ji xwe re yani rêyekî bidin ber xwe bikaribin li hember dijmin bi çeka herî bandor wek Qazî Mihemed dibêje li hember dijmin çeka herî bi bandor xwendin e yani bi xwendinê serkeftin dibe ji civatan re ji milletan re û ji me re jî înşallah. Em hatin da wê videoya xwe hûn ser bimînin xweşiyê de hevalino dem baş.